سلاف ایوار باش، شب باش، روز باش، هفانو جبر کل هنده وران روزه، لهنده وران شبه، هر دری جهانی هوال متماشید که مالوی آوا هر هبن. ایرو میوان من احمد گلابی درایه، دیپلماتیکی کرد ای بریه. کم از خوازم منک بیواجوی پیرا گفتگو بکم. بدویامه با آنالیزی وی هنه، روشتا ناوین چواد میشه. یا هم جاری که آماده کرنه وسایه، یعنی گلو بیواجو چه وقت تخمین کردن وسط میشه گراند میشه یا ختمیه yani ev mesela meye em dibêjin öcalan hêjî bi fîzîkî bi dengê xwe nikare kitabê civakî bike sebebî wî em dixwazin bipirsin dewleta Tirkiye çima rê nade öcalan ku bikaribe bawekî fîzîkî derkeve pêşberî civakê behsa projeya xwe bike mesela Kam hema mîvanê xwe nediseknandin bigir jor û her wiha meseleyê Rojavayê Kurdistanê jî heye Ahmed Gulabî dere merheba bixêr hatî مرحبا نافخیری داری چوای تندرستیات صحتات چوای باستکم والا زوستانه از زوستانه پر حزنا کم اما مجبور زوستان تی پر باشه tamam em hevit kim baştır beji tabi elbet mühime hevan no beri ku ez dest pê bikim ez dixwazim Arwar TV bidim naskirin Arwar TV kanalek YouTube'ye weke televizyon dixebite Rêzdar Ahmed Gulabî dere birêve dibe carek me davû naskirin eger were bîrawe ez ji wan rîca dikim hevalê ku vê kanala me temaşe dikin bila biçin ser Arwar TV bibin abone eger em bikaribin hinek zorê lê bikin ku weşanê xwe zêdetir bi Kurdî bike yek ji hedefa me ew e ku em zorê li hevalê xwe bikin nas û dosê xwe bikin ku hinek meyla wana Kurdî zêdetir bibe elbet ê Arwar TV qismekî Tirkiye qismekî Kurdiye tu li ser Arwar TV tiştekî dibêjî نه سپاس dikim eğer bibin abone Yani abone Arwar TV zêdetir bibin weşan wê daha bi kalîte çê bibe elbet Arwar TV ev hevalên ku vê videoya me temaşe bikin ji xwe ha baweyekê zindî ha paşê jî dikarin biçin Arwar TV al vê derê bixin bibin abone mesela ez bûme abone tamam e gelek baş dibe bi vî away kanalê me ê YouTubeê jî hinekî zêdetir dibin berfirehtir dibin rengên cuda ne xweş e yani mixabim Kurd derve kanalê YouTube'ê yê Kurda kanalê Tirkî pir temaşe dikin yê Ereba pir temaşe dikin yani divê Kurd yê xwe zêdetir temaşe bikin elbet yani ez jî tim ji vê derê wisa dibêjim hevalên me rojnamegerên me yên li Ewropayê jî mesela na dest pêkirine malperên bi Tirkî ve dikin rojname bi giranî bûne Tirkî yan jî Erebî em jî di nava wan de hem wisa kanalên îstisna ne bi temamî bawekî îstikrar em Kurdî weşana xwe birêve dibin ama eleqeyekî baş heye ji bo me yani ez razî me hakikaten mala hevalan ava di salekî de 5,000 yani tu çawa dibînî nizanim di salekî de em gîştin 25,000 û rojê 2-3 caran weşanê çê dikim em xwe digînin bi qasî 800,000 însanî mehê 800,000 însan niha em xwe digînin wan yani dema mirov Kurda binêre ji bo Kurdan baş e pêşketinekî ye lêberê li gorî gelê din dema mirov qiyas bike pir zêde jî nîne mesela di nava kanalên YouTube'ê yê gelê din mirov binêre kanalê ku bi milyonan kes wan dişopînin hene ama di nava kanalê YouTube'ê yê Kurda da yê ku bi milyonan kes dişopînin tune çima tune bin yani Kurdçî ji 40 milyonê zêdetir dikarin kanalê ku bi milyona tê temaşe kirin destek bikin elbet divê çarçovê de pêdiviya me bi rewşenbîran nivîskaran însanê ku dikarin xîtabê civakê bikin pêdiviya me bi wan heye ji ber ku em dixwazin bibin navgîn em dixwazin bibin navbengkar em dixwazin bibin pencereyekî ji bo ku heval û hogirên me nivîskarên me rewşenbîrê me bikaribin xwe îfade bikin xîtabê civaka me bikin ne tenê ez tiştekî ez bêjim weke mînak yani ji vir çend roj berî bi Kurdekî me re Kurdê Bakur re wisa sohbet dikir yani min got tu kanalê YouTube'ê temaşe dikî got belê navê wan ji min re got yani yek kanalekî Kurda nebû yani di nav da yek kanalekî Kurda nebû temaşe dikir û bibû abone min jê re jî got hinekî xweşî wî neçû hema cem min ji Arwar TV re bû abone
Lêbelê yani rastiyekî û باشه ام هما دست پێ بکەن مەسلەیە me ewl me gotibûn yani li gorî te ev pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hatiye destpêkirin di navbera Kurdan û dewleta Tirkiye de yani te çawa texmîn dikir wisa dimeşe yan xitimiye yan giran dimeşe tu çawa dibînî henekî wisa ji dûrva li pêvajoyê binêrin Ez bar dikim yani di mehên destpêka ku vê pêvajiyê dest pê kirido ji tera me weşan çêkiribû wê demê jî min gotibûn û niha jî ez dibêjim ji bo min tu tişteke sürprîz nîne yani çawa ku min texmîn dikir û dimeşe belku serî da ez pir zêde bêhêvî nebûm yani hêviyê min yê mezin tune min ji bo vê pêvajoyê lêbelê pêvajoyeke ku mirov rexne bike li dij derbikeve jî nîne yani ev pêvajo ev ser bikeve ji bo me Kurda wê baş be lêbelê yani serkeftina vê pêvajoyê Kurda va girêdayî nîne bi dewleta Tirk va girêdaye bi rewşa Tirkiye va girêdaye bi konjonktûra cîhanê ya navnetewî û her wiha ya rojhilata navî va girêdaye ji ber wî jî pir zêde yani sürprîz nîne pêvajo pir yani baş nameşe zaten normal e tiştekî ku em bêjin hatiye xezenşkirîn jî tune û tiştekî Kurda wenda kiriye jî tune yani ji bo me Kurda baştirîn ew e ku ev pêvajo bê şopandin yani hin derdor hene nava me Kurda da mixabin tenê dizanin rexne bikin ji dervê rexneyan tişteke nakin ew ne rast e yani rexne dikin dibêjin çima Dem Partî vê pêvajoyê dimeşîne çima Öcalan vê pêvajoyê dimeşîne çima PKK dest pê kir dixwaze sîlaha dayîne ev pêvajo wilo vê nemeşe ne rast e wilo divê em jî bizanibin siyasetê bikin Kurd jî divê bizanibin siyasetê bikin yani Dem Partî weke em bêjin partiyeke nûneriya hemû Kurda dike nîne PKK weke hêzeke nûnertiya hemû Kurda dike nîne lêbelê û dîsa îmralı weke nûnertiya hemû Kurda nîne ama beşeke Kurda nûnertiya beşeke Kurda dikin û siyasetekî jî tê meşandin divê bê meşandin eger Devlet Bahçeli destê xwe dirêjê Kurda kir Kurd divê destê xwe jê neverînin lêbelê çi Devlet Bahçeli ve çi jî Erdogan be kî dibe bila bibe destê xwe dirêj kirin nevî destê xwe jê neverînin ama bizanibin destê xwe çawa bidin wan yani destê xwe dayîn milê xwe jî nedê û ewa xwe hemû nedê yani bi vî awayê dema mirov lê binêre pêvajo xirav nameşe lêbelê tiştekî ku hatiye destxistin jî mixabin nîne yani em diya bipirsin te got eger pêvajo bi ser bikeve ji bo fayda Kurdan e mesela serkeftin çi ye di pêvajoyê de mesela çi pêk were ku ji bo me weke serkeftin em dikarin pê nasê bikin yani eğer pêvajo ser bikeve min negot serkeftine ji bo me Kurdan lêbelê xirav nîne yani ji bo Kurdan wê baş be derî li hineke pêşketinan vebike pêvajo bi ser bikeve di serê te de tê çi mane yani bi ser keve çi ye yani çi were kirin ku tu dibêjî tamam pêvajo bi ser ket ez li pê wê me herkes pêvajoyê li gorî xwe dinirxîne li gorî ku ez pêvajoyê dinirxînim li gorî ku ez dişopînim ez dizanim pêvajo wê çi derxe holê di encamê da weke serkeftineke ji bo Kurda tune çünkü ev pêvajo bi taybetî ji bo bêçekkirina PKK hatiye destpêkirin yani PKK çeka dayîne gerîlayên PKK kadroyên PKK xebatkarên PKK bikaribin tev li jiyana sivîl bibin li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye û her wiha kesê ku di zindanan dane derbikevin ev ji bo Kurdan weke serkeftin nîne lêbelê tişteke xirab jî nîne encama vê pêvajoyê yani weke encam er derkeve û ortê ew e ji bo Kurda derî li hin pêşketina wê vedike beriya her tiştî zarokên Kurdan idî wê jiyana xwe ji dest nedin ev tişteke mühim e ya din li Kurdistanê wê rewşeke aramî çêbibe
روشا آرامی کل کردستان چه ببه و باندور لسر روشا آبوریجی چه بکه مرو دکارن وان خالا پر دریج بکن و دما ev چه بون و دمی داخواز گلی کرد به تایبتی جبو چارەسەرکirina pirsgirêkên xwe daha zêdetir net dibe, daha zêdetir derdkeve pêş û Kurdên ku niha newêrin dengê xwe derbixin ji bo daxwazên xwe wê demê wê cesaretê bigirin daha zêdetir wê dengê xwe derbixin esas pêvajoya ji bo çareserkirina pirsgirêkên Kurda ji ber ku navê pirsgirêka Kurda pirsgirêka Kurda tune ama pirsgirêkên Kurda hene li Bakurê Kurdistanê dema merdûnên pirsgirêka Kurd weke Kurd bûne pirsgirêk ji bo Tirkiyê Wilonî ne dêverê pirsgirêkên Kurda hene awê demê derî li pêvajoyeke ji bo çareserkirina pirsgirêkên Kurd wê vebibe ev dikare peylê bişe yani me dikarin bêjin zimanê Kurdî wê bibe zimaneke fermî li Tirkiyê di dibistana da Kurdî bibe zimaneke perwerdeyî û her wiha rewşa aborî li Bakurê Kurdistanê li gorî rewşa Tirkiyê wê daha sererast bibe û pir tiştê din me dikarin pêva girê bidin ew hemû hêdî pirsgirêkên me Kurdayê hene ber bi çareserî ve bibe lêbelê esas armanca vê pêvajoyê weke min got bêçekirina PKK fesehkirina PKK yani di teoriyê da PKK çiqa jî kongra xwe çêkir xwe feseh kir PKK hê feseh nebiye PKK hê li ser nigaye grûveke piçûk yê gerîlan çekê xwe danî lêbelê dîsa çek destê PKK da ye di vî aliyê da tiştekê hatiye wendakirin nîne yani dewleta Tirk hin dibêjin dewleta Tirk gav navêtiye PKK gava navêje Kurd gava navêjin yani di pratikê da Kurd tenê nêzîkatiya xwe ya pozitif diyar dikin. Di pratikê de Kurda jî hê gav navêt yani PKK mesela çekdan yani di teoriyê de PKK xwe feseh kiribe jî PKK hê li ser niga yani du aliyê de tiştekî hatiye wendakirin nîne. Tamam. Yani wextê ku pêvajo bi ser keve li gorî te têwê manî ku PKK xwe feseh kiriye çeka berdaye gerîlayên serî çiyê vegeriyane Bakurê Kurdistanê Tirkiye tevlî siyasetê bûne Armanca vê pêvajoyê tamam. Kısmek milletê me Avrupayê vegeriyaye zindan tamamen hatine vala kirin tamam. Heta vê derê tamam. Tevgera Kurd ku çek berda be xwe feseh kiribe çawa dikare bi bandor be li ser dewleta Tirkiye ji bo pêkanîna daxwazên netewî ê milletê Kurd yani hêze bi tesîr ku bikaribe bide guherandin çawa dikare bi tesîr be ne silahê ne çekê yani hêzekê ku bikaribe tehdit be li ser dewleta Tirkiye ew namîne li hortê çawa dikare bide pêkanîn yani dema me rû bêjim tevgera Kurd tenê eger tu behsa PKK bikî ev tiştekê dine zehmet de ser bikeve lêbelê dema me got tevgera Kurd hemû Kurda me rû bigirin berçav yani awayeke giştî tevgera Kurd tenê PKK nîne yani PKK anha li Bakurê Kurdistanê me rû dikarin bêjin dikare awayeke nûnertiya belkî sedî 25 Kurda bike sedî 75 dervê PKK dibînin ev rastîkiye divê me rû bizanibin û ew Kurd jî bê tevger nînin yani tevgereke çêbûye wisa strûktürel partî rêxistin çêbûne belkî nînin zêde hene lêbelê zêde nînin ama eger çek hatin danî pêvajoyeke nû dest pê kir ew pêvajoya ku ez dibêjim esas dibe pêvajoya ji bo çareserkirina pirsgirêkên Kurd wê demê cur ve cur tevger derdikevin holê mesela mînak bêjim parêzereke heye navê xwe Subhî Özgen li İstanbulê ye xebatê ji bo zimanê Kurdî dike mesela Subhî Özgen tenê bi serê xwe biye weke tevgereke yani li pêşiya dibistana disekine kaxiza dide destê bav û dê zarokan divê vê kaxizê îmze bikin daxwaza dersên Kurdî bikin û ser jî dikeve pir ciyaser dikeve mesela ev bi serê xwe weke tevgereke sivîl e tevgerên wilo yani taybetî ne bi şexsekî ba bi hezaran kes beşdar bibin wê çê bibin demê pêşmedan
و باوریا من هەیە باوریا من bi Kurda heye gelê Kurd heye yek tevgereke nikare ser bikeve ev zanabûna ku Kurdan niha dixwaza çêkiriye ser sosyal medyayê merû binêrin pir kes hene ka eleqa xwe bi PKK tinin berê jî eleqa xwe PKK nebûne lêberê ji ber tekoşîna PKK pir tişt fêr bûne û aniha eger derfet çê bibin li Tirkiye tirç ortaya rabibe û her wiha çek bêne danîn yani bi aliyekî de ez dibêjim tirsa dewleta Tirk bi aliyekî din de tirsa PKK yani çek heya destê PKK de hebin hêzeke wisa alternatîfê Dem Partiye mesela rehet nikare derkeve holê dema ev tirç ortaya rabûn wê demê cur be cur tevger ji nava Kurdan derdikevin û cewhereke di nava Kurdan da heye baweriya min bi wê cewherê heye ev pêvajoya destpêkê ya bêçekirina PKK silhdanîna PKK bi ser bikeve ne weke teslîmiyet eger teslîmiyet çêbibe mixabin ji bo Kurdan em 5 salî wanda dikin yani ev rastîkiye PKK bi şêweyeke teslîmiyetê çeka daneyne lêbelê bi şêweyeke li ser esasê muzakereyeke çeka dayne ew ji bo Kurda dibe weke moral û pêşî bi pêvajoyeke nû vedike wê demê ew cewherê Kurda ku ez dibêjim weke tevgera neteweyî li Bakurê Kurdistanê wê ser bikeve. Em ê behsa destkeftiyên Kurdan bikin piştî pêvajoyê Kurd wa çawa tê bikoşin em ê behs bikin elbet niha te behsa vê meselê kir yani Partiya Karkerên Kurdistanê çawa hereket bike wî rojê mendo bal ji mîvanê min bû di vê derê de wekê te em pê axivîn behsa tevgerên çekdarî yên li her derê cîhanê kir behsa hukûqa şer kir di cîhanê de hukûqa şer ya navnetewî bixwe spora ê te jî rabortiyekî tê dîplomasî heye haya te jî heye PKK çima xwe aliyekî şer nade naskirin li Tirkiye mesela 5 salan 5 nebe jî 40 salan rûbrû li hemer hevûdû şer kirin PKK çima bi îsra nabêje arkadaş ez aliyekî şerim dibê tu li gorî hukûqa şer bi min re muamele bikî PKK dibêje lêberî yê ku PKK weke aliyeke şer nas bikenîne yani düşmenê me taybetî dewleta Tirk weke düşmenê ew hêzê din nîne dewleta Tirk cuda ye min bixwe jî xebatê dîplomasiyê meşan bi navê PKK jî meşan û bi taybetî di xebatê dîplomasiyê de di wê derbarê de jî me hewildanan nîşan da ku PKK weke aliyeke şer bê nas kirin di qada navneteweyî de hêzên ku PKK weke aliyeke şer nas kirin jî çêbûn û bi taybetî jî rêxistinên saziyên sivîl bê dewletî PKK weke aliyê şer nas kirin lêbelê bi awayeke fermî ne di cîhanê de PKK weke aliyeke şer hate nas kirin ne jî dewleta Tirk bi taybetî PKK weke aliyeke şer nas nekir û ez bawer dikim Birêz Öcalan jî vê dît ji ber vê yekê daxwazê xwe kêm kir û PKK jî di wê derbarê de pir zêde niha xwedî hewildana nîne qasî ku ez dişopînim dikaru xebatê dîplomasîk de jî PKK daxwaza xwe ya aliyeke şer nade pêş ji ber ku niha tê zanîn yani PKK yani bi rastî daxwazê PKK yê ji vir 10 sal berî û niha pir cuda ne yani bira pêvajo zerarê nebîne ji ber vê yekê jî pir zêde daxwazên wilo dewleta Tirk red bike nayînin ziman ew yani bi dewleta Tirk ve girêdaye ne ku PKK nexwastiye û naxwaze weke aliyeke şer bê naskirin dewleta Tirk nas nake jî pêvajoya çekdanîna PKK weke pêvajoyê çekdanînên din di cîhanê de hatine meşandin nameşe hineke rewşa Tirkiye cuda ye rewşa Kurdan cuda ye rewşa PKK cuda ye ji ber vê yekê jî divê merû qiyas nekin çawa li deverê din hêzan çekê xwe danîn PKK jî wê wilo çekê xwe dayne ji ber ku dewleta Tirk weke dewletê diniye mesele ji vê derê ve bû dewleta Tirkiye dibêje
گریلاین کو چک بکار آنینه گریلای کو چک و سلاح بکار نه آنینه ین دا آستار و بریده وانا جهف جداد که حال بکی لگوری قانون شهر آلی شهر کی دبه بلا ببه اسکر کشته به نه کشته به سلاح بکار آنی به نه آنی به او همی دوام پیواجوی انده وکه سوش ناینه حسباندن یک تشتکی وکه سوش ده حسباندن او جی لدروی شهر اگر سوش کربن یعنی سوچ شهر شوتاندن گندان کشتنا سیویلان کشتنا اسیر اسکر اسیر یه دیل هاتنه گرتن یعنی گریلاین دیل هاتنه گرتن که هاتنه اینفاس کرن وانا همید کوین چارچوبه سوچ شهر جبو تثبیت کردن سوچ شهر جی کمیسیون اک لازمه کمیسیون حقیقتی که دولت ترکیه چما خاناده بر آوکرنا کمیسیون اک حقیقتی داخواست برای جالان آنی بو زمان جبو چند سال بری زود جی و داویدا جی دویستی به کمیسیون که حقیقتی هیه یعنی اگر کمیسیون که حقیقتی چه نبه نه تنی آلیه کرد و هر وها آلیه دولت ترک جی ین سوشتار تثبیت نکه ev پیواجور نکاره سری خو بگیره یعنی برای هر تشتی پیوستی به کمیسیون که اولو هیه از باور دکن ده انجام و ev کمیسیون که ده پارلمنت ویدا چه بویه ده انجام گفتگوهین و کمیسیون ایدجی و نرینه که اولو دربی که بقولی یعنی اینها زیده کس نقاشنا که جبر که دما بحث کمیسیون حقیقت تکرین رایدار دولت تک خواه سوشتار ببینن جبر و یکی خواه نیزیک ناکن یعنی دبیجن اگه کمیسیون که حقیقت چه ببه و دمی او یعنی سوچ دولتی که یجی به تثبیت کرن که کردستان به هزاران گند هاتن شوتاندن هزاران دهان هزاران انسان سیویل جیانا خوش دستان یعنی یه سوشتار همو رایدار دولتی نه آلی دولتیه tamam آلی کردان و تایبتی آلی PKK da geleceği suçlar hene komisyona hakikati dema çebi ve tespit bikej ve bir raydarın devlet atık ve nizik nakin ana ha guftugoyi kutene kirin tane komisyon yani taybeti suçe ku PKK kiriye tespit bike ama mijat tane suçe ku PKK kiriye tespit kirine va nikare hal be پیواژو دوی یعنی سوچ دولتی که یه تکیه پر زیادتره او سوچ دوی به تثبیت کرد یعنی دما سوچ حتی تثبیت کردی دوی بزانی نایوی معنی یکو سوچ کرنه بینه گرتن بکن حبسه جزا لوان ببری یا هری گرینگ اوه کو تثبیت بکرد çünkü eğer suç به تثبیت کردن کی سوشتاره دوام باوجه حفظه قاسی کسی که نهار حفظه دانه دو قاس و قاسا زیدتر جید به کس دیسا تو باوجه حفظه و دمه تو معنا و پیواجوی نامینه نه مقصد مرو بزنه به کی سوش کریه کی سوشداره اوه که عالی یعنی دویدا کمیسیونه که حقیقت از دبیجم و بیچی کرد یعنی دولت اتر نه قبول نکه اما انجام دا دوی چه ببه yani eğer çe nebe Kürt dibe daxwazawi bi awayê ke gelemperî bikir. Elbet. Yani Armanca yani mesela dikkat bikî niha zêdetir kitê nîqaş kirin eskerên ku jiyana xwe ji dest dane malbatê wan diçin meşlîsê herkes di sosyal medyayê de jî di televizyonê Tirka da jî di rojname da jî behsa malbatê wan dikin a dibêjin kî hîsabê nizanin bavê kî dide diya kî dide یه کرداجی دویم برو بفکری کی و حسابی به هزاران به 10,000 کردی کو جانا خو دستانه بدن کی حسابی او گریلای کو شهید کتنه حسابی وان بدن او گریلا وسا جبوی جانا که سورو پنبه نه چو سری چیه او گریلا جبر زور و زهدادیا دولت اتک در کته سری چیه و جانا خو بروی دستای شهید کتیه کی و حسابی بده مالباتی وان yani دوی ارجی به تثبیت کردن مقابل آنها تنه یک آلی نقاش کرد. اول آلیه کیدن یعنی بخاصی که مفهم کرد جوی یعنی حقوق شهر ده نوا شهر دا جهر دو آلیان هم گریلا هم عسکر وقت جیان خوش دست دادن ام نابه سوچ
لی سوچ اوه که وقتی تو انسانه که یعنی جنازه که دپش قامیونه دا دپش ناوی چیه تانک دا وقتی کاشتی که دیگرینی zarar dedi bedena gerilla ev dikeve çarşıva suç vakti to roboski bomba biki dikeve çarşıva suç hencet sebep çid be bla be naha suç şer او گندین کو هاتنه شوتاندر همو وکه سوچه سیویلین کو دوان گندا دا جیانا خوشدستانه همو وکه سوچه کس نکاره بیجه او نورماله دشاردا بیه گریلا dışarıda jiyana خوشدست ده asker dışarıda jiyana خوشدست ده libeli گندی کو جیانا خوشدستانه سیویلی کو جیانا خوشدستانه او گندین کو هاتنه شوتاندن انسانی کو جشوات اوان گندا zarar ditine او وکه normal beşeke şert ve neydi? Neydi tiji yani de kanuneke navne teveyi da ji ev tişt veke normal beşeke şert neydi? Rast. Yani ji aliyên şer ji ber vê yekê me got aliyên şer warê wextê werin tespît kirin ji aliyên şer însan bimirin jiyana xweş dest be yan nabe sûç ew dibe şer normal e jî însan li hevdû li diş hevdû şer dikin ya normal e وقتی بێبەختی مرۆڤ لە هەف بخە مرۆڤ لە دیپلۆماتە بخە مرۆڤ لە خەباتکارên تەندروستی بخە مەسەلە ئەوە دەولەتە ترکی وەرە لە ئۆرتا پاریسê کۆمکوژی پێک بینە وانە هەمی سوچên şerin yek jî suçê şer bi qasî ku em dizanin tarîxa wî derbas nabe yani 10 sal jî 20 sal jî 100 sal jî sera derbas bibe wextê suçdar diyar be ew tarîx sera derbas nabe tiştekî wisa jî heye yani rast e yani Kurd bir nakin devlet Türk na çıkacı yek ali nezik bibe ev pevajo eğer bimeşe ve kem got esas deman ketin pevajoya çareserkina perskrekin Kurd ve demi ev mijar ve disa bikeve rojevame yani Kurd ji şiar bune Kurd bakılın hezen navne teveyi nas dikin sazyen navne teveyi nas dikin سازین کو دولت ترک مخاجی اندامه مثلا وکه کنسه اروپایی وکه دادگاه مافی مرو یا اروپایی ناس دکن و لگوری وی کرد و دخوازی خواه بدن پیش ایرو هی وقتا وان مجارانی نمرو بکن روژه البته وقتی که مسئله هات سکنی کمیسیون حقیقت آوا به مرو دکاره برنامه کی تایبت ده yani کمیسیون حقیقت آوا نبیجی کرد و دخوازی خواه بکن روژه سازیین ناونتوی باشه yani از وی سازیین ناونتوی او سازیین که دولت ترک بخواجی اندامه راسته na beri ku ez basa öcalan bikim çima devleta Türk re nade wî derkeve derve xîtabê civakê bike te basa Konseya Avrupayê kir ev 15 îlonê biryareke hatibû girtin hem de derbarê Rêzdar Abdullah Öcalan de hem de derbarê Selhedîn Demirtaş de te çi jê fehm kir navaroka biryara wan tam çi ye yani wext dane dewleta Tirkiye dîsa ji bo ser Öcalan xwe îfade bike dewleta Tirkiye çi ye mesele yani taybeti derbarê Selhedîn Demirtaş'ta und dizanin yani Konseya Avrupayê va ez bawer dikim ama nîzîkê 6 sal berî biryareke girt got Selhedîn Demirtaş bu awayeke bê hukukî döndür daye divê bê berdan lêbelê çıqas yani çendî dadgeha mafê mirova û her wiha dezgehên Konseya Avrupayê û ya Konseya Wezîrên karê derve yê Konseya Avrupayê biryar digirin dewleta Tirk mafê xwe îtiraz bike ji bo Selhedîn Demirtaşî biryar hatibû girtin tê zanîn di heştê vê mehê da ji vir du rojberê devleta Tirk itiraz kir yani rayedarên AKP hatibûn vêderê Strasbourgê îtiraza xwe kiribûn ev tamamen bi pêvajoya siyasî ve girêdaye yani tişteke bi dadgeha mafê mirova ya Avrupayê ve yan bi Konseya Avrupayê ve girêdayî nîne tamamen bi rewşa siyasî ya Tirkiye ve girêdaye rewşa Birêz Öcalan cuda ye yani derketina Öcalan kes niha ve hêvî neke ew bixwe jî zaten hêvî nake mafê hêviyê heye tê gotin niqaş tê kirin di parlamentoya da jî parlamenterê demê tînin ziman lêbelê ew tiştekî ku niha bikeve pratikê nîne li gorî şert û mercên Tirkiyeyê jî tiştekê ku niha merû hêvî bikin nîne lêbelê ji bo Selhedîn Demirtaş newroye Selhedîn Demirtaş dibe zû da hatibû berdan û taybetî jî
AKP jî MHP jî lehev kiribû ku Selahattin Demirtaş di heştê cotmeyê de bêberdan. Ama ji ber hin lêstokên yan jî planên siyasî em bêjin yê Erdoğan berdana Selahattin Demirtaş sê meha taluk bû. Ez dibêjim sê me takriben heya sê meha wê hineke tişt zelal bibin ji ber ku hûn dizanin Recep Tayyip Erdoğan dixwaze careke din bibe serokkomar. Lêbelê ji bo ku bibe serokkomar divê di zagona bingehî de guhertin çêbibe. Ji bo ku zagona bingehî de guhertin çêbibe jî pêwîstiya Erdoğan bi Dem Partiyê heye. Bu Kurda heye taybetî. Divê tişteke di destê wan da hebe ku pê bazar bikin. Selahattin Demirtaş xwe kirine weke haceteke pazarê. Yani di weşanê Alwatî de jî çend caranî û ziman bi taybetî di nava Dem Partiyê de yê ku naxwazin Selahattin Demirtaş derbikeve hene. Ne pêwîst ez navê wan bidim lêbelê tiştekê wilo rastiye. Ama bi giştîna ji ber vê yekê jî AKP dixwaze rewşa Selahattin Demirtaş ji xwe re weke haceteke pazarê bikar bîne. Heya sê meha ez dibêjim ji ber ku heya sê meha ez bawer dikim di wê derbarê de AKP wê haziriyê xwe net bike. Yani di guhertina destûra bingehî de Dem Partî wê destekê bide an nedê. Eger di vê derbarê de rewşeke erênî derkeve holê yani pazar bêkirin di encamê wê pazarê de Dem Partî bêje belê emê destek bidin guhertina zagona bingehî awê demê sê meha şûn da meriv dikarin hêvî bikin ku Selahattin Demirtaş wê derkeve û derketina Selahattin Demirtaş jî divê bêzanîn ku li ser esasê planekî wê derkeve qasê ku ez dişopînim Selahattin Demirtaş bu keseke tê hes kirin. Yani beriya ku Selahattin Demirtaş derbikeve di zindanê de jî bi Selahattin Demirtaş ra wê muzakereyeke bêkirin. Yani li ser esasê ku Selahattin Demirtaş dema derke derve divê dijîtiyeke tund li dij Erdoğan neke. Yani eğer Selahattin Demirtaş kabul neke ki ez dibêjim sedî sed Selahattin Demirtaş ve kabul bike ji ber ku berî wexta Selahattin Demirtaş sinyaleke wilo da yani got paşnava me hemû Tirkiyeyê. Yani ew kesê ku bêje got paşnava me hemûyan Tirkiyeyê dema berbidin derkeve jî wê dijîtiyeke tund li dij Erdoğan wê neke. Ez dibêjim dijîtiyeke tund ji ber ku dibê dijîtiye bike dijîtiyeke tund divê neke. Yani ev mühim e. û Selahattin Demirtaş dema derbikeve di 2027 da dema hilbijartin çêbibin îtimalekî pir mezin wê Selahattin Demirtaş bikin weke namzetê serokkomariyê yê DP yê Dem Partiyê. Yani eger Selahattin yekî weke Selahattin Demirtaş bibe namzetê serokkomariyê ji bo Erdoğan tişteke girîng e. Ji ber ku beşê destekê de ne beşê dudiya da Selahattin Demirtaş wê nikare beşdar bibe. Wê namzetê CHP û Erdoğan wê bikerin hilbijartinan. Awê demê jî wê bi giranî Dem Partî destekê dide Erdoğan. Yani li ser vê esasê pazarî tê kirin. Eger pazariya di navbera AKP û Dem Partiyê û İmraliyê de tê kirin lehev bike ihtimaleke pir mezin ez dibêjim sê mehêdî şûn da Selahattin wê derbikeve û dema Selahattin derket şûn da jî yani weke min got wê dijîtiyeke tund li dij Erdoğan neke her wiha ji bo ku ev pêvajo ser bikeve jî wê xebatê bike di nava pêvajoyê da cih bike. Bi destûra te îtiraz me heye di derbarê vê gotinê de madem paşnavê me Tirkiye Selahattin Demirtaş tu carî negotiye paşnavê me Tirkiyeyê tespitekî wê wisa tune. Yani got di çapemeniyê de pir hate nivîsandin me şaşvêtiye mümkün e. Me gotinavî pir cara xwend ew wextê ku merov awayê axaftina Selahattin Demirtaş bîne berçavê xwe aliyê wî mîzahî tarzê axaftina wî merov hemî bîne keseyetiyê bîne berçavê xwe merov dibîne ku Selahattin Demirtaş weke reaksiyon behsa tiştekî dike dibêje
madem hundibêjin paşnavê me Tirkiyeyê ka kerem ki li gorî wî tevgerin. Yani divê çünkü gotina madem pir mühim e. Yani ji bo Selahattin Demirtaş pir mühim e. Selahattin Demirtaş ama devama wê gotinê jî hebû. Tamam. Devama wî gotinê wê gotina madem vala derxistiye. Ha. Ve demi yani ez weke reaksiyonê yani gotiye madem paşnavê me Tirkiyeyê lê belê em hemû divê ji bo pêşketina Tirkiye kar û xebatê bikin û divê derbarê de jî biryara xwe aniye ziman, nêzîkatiya xwe bi biryar aniye ziman. Yani ew gotina madem divê derê de bêwate dimîne. Yani ez naxwazim zirar bigêje Selahattin Demirtaş sempatiyekî min taybet heye. Em jê hez dikin. Yani Selahattin Demirtaş ez vê derê bêjim yek û destpêkê Selahattin Demirtaş pêşniyaz kiriye bibe parlamenter ez bûm. Yani Selahattin Demirtaş ez hez dikim. Hevalê min e. Lê belê dema şaşî wî hebin em ê bêjin. Yani hakikaten divan 30 salê dawiyê de yek ji kesayetiyên ku hatiye qezenşkirin di encama vê têkoşîna siyasî Kurd e Selahattin Demirtaş e bu an bersivê xwe jîr bi helwesta xwe bi sekna xwe yani ew Selahattinê ku dibêje madem paşnavê me Tirkiyeyê pir tiştên radikal gotiye di derbarê Kurd û Kurdistanê de jî ne tenê gotiye û pêk jî aniye jî yani. Rast e yani Selahattin şexsiyeteke zû xal pêşxist yani me sa hêvî nedikir. Yani mesela demam Selahattin nas kir parêzer bû serokê komela mafê mirova ya Amedî bû pêşî Amedî bû piştî Osman Baydemîr ew bû serokê komeleyê. Wê demê cara yekem min vexwende kir hat Brükselê Strasbourgê me hevdîtin çêkirim. Yani rewşa Selahattin wê demê ez difikirim ya pişra Selahattin ez difikirim pir navberê da firqekî pir mezin heye cewher tê de hebû. Yani demek cewherek tê de hebû xwe li pêş xist. Vallahi mala te ava mala we ava kî Selahattin pêşniyaz kiriye ki biye sebep ku karakterekî bi vî şiklî di nava milletê Kurd de cih bigire mala wan ava. Yani serkeftinekî gelek baş e. Wê demê em hema Selahattin Demirtaş em dayîn aliyekî her weşana xwe de em ê behs bikin elbet. Heta ku were berdan jî em ê behs bikin. Kayca ew gelo ji civaka Kurd xeyî diye gelo tevlî siyasetê bibe nebe pêşbîniyê te çi ne wextê ku derkeve tu dibêjî ew ê biçe mala xwe demekî xwedetariyê de bihêle yan ew ê tevlî siyaseta aktif bibe. Texmîna te çi ye? Yani ji gotinê min bira kes aciz nebe min berê wexta jî ji bo Selahattin gotiye Selahattin yani bi taybetî di derbarê PKK da tirsonek e. Yani car carna tê gotin Selahattin wê derbikeve hêzeke ji xwe re çêbike weke alternatîfê Dem partiyeke li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye bimeşîne bide pêşxistin ew ne mümkün e. Yani sonraki pênasetkî çima tu nabêjî hürmetkar e mesela hürmet dike? Yani na hürmet cuda ye tırs cuda ye ne tirseke wilo tirseke siyasî ez dibêjim ne tirseke wilo parantezê kesbê mesela siyasî da ez hema parantezê vekim tu bidomîne mes êm jî tonkî gilû gazincê min hene ez jî acizim ji gelek hevala ama êm min ne ji ber tirsê ya ji ber hürmeta min ya ji bo vê têkoşînê ji ber hürmeta min ya ji bo şehîdan ji ber hürmeta min ya ji bo însanê sax ku heqeten hêjî li ser wê bîr û baweriya PKK'yên berê ku dibêjim ji bo îqnakirina du însanan şev û roj dimeşiyan diçûn gundan însan îqna dikirin ez behsa wan dikim ji bo hürmeta van însanan ku hêjî saxin mesela ez rexne nakim êriş nakim heqaret nakim ne ji ber tirsê ma kî dikare kî çi bike vê dunyayê de ne tirseke wilo tirsê siyasî jî heye yani ew ê tên siyasî jî dikarin çê bibin noxtê tixalê tên zayîf yê siyasî jî dikarin çê bibin yê Selahattin jî yani wilo ye ji ber ku berê wexta jî Selahattin heta demeke nexwast bibe serokê partiye legal
yani be ava PKK neçarma cardın kabul bike ve seruki ve demi HDP bu etbardikin ye HDP yani ez Selahattin şahsiyeta Selahattin nasıl ber ve ekidbejim duvarı siyasi da veke alternatif der nakeve dema derket ve de hatta fermi ya dem partiye da kalu kamat ekidmişine lebeli keseke veke Selahattin ku bandura kadına ve civaki da heye velo be muzakere naiberdan yani sevmeyi düşündü, şeşmeyi düşündü, saleke düşündü gibi berdan ser esası muzakereye ke ve berdan ve ke mugot ser esası ku dijitiye ke tun ya Erdoğan eke lebeli yani muhalefet bike ev jibo berjewendin siyasi AKP peviste ve her vaha dijitiya ve pevajoy dvineke و لگوری شخصیت سلاحتینه آستنگیجی وی چه ببین یعنی دیزاوانتاج سلاحتین جی هنه جبرکو دناوا دم پارتی دا یک کو بدزی جو سلاحتین حزناکن هنه از ناوی جم پرن لیبلی هنه او جی دکارن بباندور ببین جار جارنا yani nel ser ekrana hatta da sosyal medyada ser ekrana jineki aşkeretinin zaman rayedarin demin buri mesela ye cür ve cür şaredariya ve düz Selahattin dema emcarna dağıfın bir telefona vekildin rahatsızlığı xwan nerahatiye xwan pırtinin zaman yolu hene nava dem partiye da ye naha ser vazife neji hene develi dema ser esası müzakereye ki Selahattin beberdan ve demi dem partici nikare tişteke cuda beje yani dem ser esası müzakere beberdan تیوی معنی این را لیجی لسر و اساس و pozitif nezik bu. Sebebi çiye mesela insanın dına dem partide henece Selahattin Demirtaş haznakın dikazın zindanı da ben mesela. Ama şahsi mekabın şahsi hem kesan dema Selahattin seruke parti biye khastına bibin khadi hem koltuğan Selahattin ne gotiye beli و دیسا وی دمی لدش هن کسان هن دوز هاتبون وکرن هن لیکولین هاتبون çekirin yani derbarı şaredariya da bir taybeti و هن kes وی دمی partiye legal هاتبون duxistin yani bu avayke şahsi zarar ditibun ev jidbejin Selahattin وی دمی seroke parti bu و Selahattin veke berpirsiyar dibinin جبر وی یکی دیجیتیا سرحتین دکن و دنوا دم پارتی دا یکون حال سر وظیفه نجی یعنی نخوازن شخصیت که وکی سلاحتین وان دسیا خدا بهیله yani cür ve cür merudikarin binirxinin develi bu aveke gişti naxwazin bin siya keseke veke Selahattin da bilinin hatta da asta jor da ya dem parti da jî kesî ulu hem elbet yani henekî wan navên Öcalan jî bikartînin weke hincet ama halbuki hesabê wan şexsî heye bi Demirtaş re dibêjin yani navê Öcalan bikartînin halbuki ew jî yani dibêjin Öcalan naxwaze Selahattin derbikeve ji ber ku eger Selahattin derbikeve wê hineke pêvajo û Öcalan İmraliyê di siya xwe da bihêle ev ne rast e yani Selahattin keseke wilo ku İmraliyê di siya xwe da bihêle Dem Partiye di siya xwe da bihêle PKK di siya xwe da bihêle nîne ez jî divê qenaatê de me ku ew însanê xêrnexwas navê Öcalan bikartînin tenê halbuki ew derdê wan ê şexsî heye bi Selahattin re baş e em mijarê hinekî biguherînin niha tişta min dixwast ez hîn bibim niha Öcalan hêjî bawekî fîzîkî bi dengê xwe nikare vekirî xîtabê civakê bike me nedîtiye yek carekî vîdeoyek wî derket ew jî xîtabê rêxistina xwe dikir nivîsên ku li ser navî wî derdikevin derva yani mirov nizane çi qas aydî wî ne jî çi qas hatine guhertin jî ji aliyê dewletê ve yan jî ji aliyê siyasetmedarê li derva ve em nizanin heqeten gotinên Öcalan'ın sedî sed yan na dewlet çima bawerî pê nayîne ev salekî li ser pêvajoya re wext derbasbiye mesela ji bo rast rast karibe xîtabê her kesî bike derkeve derva madem dewlet wisa dewlet Bahçeli dibêje me bawerî pê aniye falan bêvan çima nahêlin derkeve derva
سر صحنه یانجی تلویزیونی دا باخ حقیقتا ما اقناع بکه yani rast nabêjin baweriya xwe pê nayînin yani ba kelî çiqa jî dibêje ez bawerî bi îmraniyettînim nayîne yek ev heye yani baweriya xwe pê nayînin du pirsgirêkên kanûnî hene yani li gorî kanûna Tirkan keseke di zindanê de nikare videoyeke çêbike bişîne rêxistina xwe ra lêbelê bi taybetî jê re hin ewa diguherin hin em bêjin tişta diguherin ne di kanûna da be jî tolerans nîşan dikin dike tenê yek careke xîtabê rêxistina xwe nekiriye qasî ez dizanim pir carna xîtabê rêxistina xwe kiriye tiştekî bînim bîrete Şemdîn Sakıkra Can Dündar röportajekî çêkir li zindanê ew jî neqanûnî bû Vekilên Dem Partiyê vekilên DBP kîjan Dep vekilên Depê salên nodî de di zindanê de bû Mehmet Ali Bîran çû bu ra hevpeyvînên pir pêkanî yani wextê Leyla Zana ra röportaj çêkiribû me temaşa kiribû yani li gorî kanûnê Tirkan li gorî zagona dewletê li gorî zagona ceza taybetî ev ji bo her kesî ne mümkün e lêbelê tolerans ji bo hin kesan nîşan dikin ji ber ku Şemdîn wê demê axifî bû ji bo berjewendiyên dewletê axifî bû yani dewletê ji bo xwe bikar anî bû ji ber vê yekê ew röportaja bi Leyla Zana ra kiribû mesela hicreya Leyla Zana nîşan dikirin dewletê wê demê bersiv dida gilî û gazinê hin rêxistinê navneteweyî bi taybetî yani Kurda digotin işte di zindanê da kesên ku girtîne bi taybetî yê weke parlamenter di nava rewşên zehmet da dijîn yani ji bo ku wan rexneyan vala derbixin dewleta Tirk röportajî wilo kan anî bû lêbelê Öcalan newloye yani her tiştê ku ji bo Öcalan tê çêkirin ne li gorî kanûna ye bi taybetî dewlet li gorî berjewendiyê xwe nêzik dibe yani li gorî kanûna tu binêrî wisa heyetê partiyê nikare çêbibin biçin bi girtiyan ra wiha hevdîtinan çêbikin notê wî bînin biweşînin yani dewlet li gorî berjewendiyê xwe bibîne dikare meheke dişûn de jî Öcalan berbide yani dewleta Tirk kanûnê xwe weke elastîk dikare bikar bîne hinekî tişt hene belkî pêwîstî bi hin guftugoyan çê dibe divê bikin lêbelê pir tişt jî em dewleta Tirk nas dikin bê guftugo jî dikarin kanûna derbixin baş e meseleya pêvajoyê temam e em bi dawî dikin em hinek basa Rojavayê Kurdistanê bikin plan û projeyên dewleta Tirk li ser Rojava hene heta hem derdor dibêjin sebebê destpêkirina pêvajoyê Rojavayê Kurdistanê nizanim tu yek ji wan kesanî wisa fikrî nafikrî tu pêşaroja Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî ew ê daxilê hikûmeta demkiya Sûriye bibin ew ê tamamê Sûriye kontrol bikin heteşe wê dîskalîfiye bibe dewleta Tirkiyê wê êriş bike wê şer çê bibe yani tu kîjan îtimala didî berçav li gorî te li gorî texmîna te yek divê bêzanîn ku rewşa Rojava yek bi vê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê di meşeva girêda ye du yani zehmetiyê wî jî bi wî awayî zêde ne du bi Amerîka ve girêda ye yani ne bê destûra Amerîka rewşa Rojava dikare çareser bibe zelal bibe ne jî bê dewleta Tirk û bê pêvajoya ku nihal Bakurê Kurdistanê dimeşe tê gotin van rojan dewleta Tirk amadekariyê operasyoneke dike li hember Qesedê ez bixwe di nava îhtimalê da nabînim çima dewleta Tirk li hember Qesedê bikeve nava operasyona eğer dewleta Tirk li hember Qesedê li hember Kurdan li hember Rojava yani hêzên Rojava û Qesedê bi awayeke giştî tê zanîn nava Qesedê de Ereç birin li hember wan bikeve nava operasyona dewleta Tirk baltel miyê xwe dixe yek navbera dewleta Tirk û Amerîka ji ber ku Amerîka li hember operasyoneke wilo bêdeng namîne
navbera devleta Türk ve Amerika wê xirab bibe. Ya din de encamê wê operasyonê de herkes dizane sedî nod ne wê qesede ser bikeve. Yani devleta Türk operasyoneke bi rêya ISO wê bike û bi rêya HTŞ wê bike. Yani dema meru hêzê Rojava û rewşa ISO ya HTŞ bidin berçavan meru dizanin ku herkesî dibêje. Yani di televizyonê Tirkiye de Tirk xwe jî we qebûl dikin. Qesede daha zêde xwedî qewetê ye. Ji ber vê yekê jî operasyon divê meru dervey opsiyoneke bibînin. Operasyon naykirin. Devleta Tirk li ser Şamê zehteke çêdike. Nahê le Şam bi taybetî Rojava weke herêmeke xweser nas bike. Nahê le Şam qesedê weke hêzeke leşkerî ku çawa niha xwe li pêş xistiye bimîne. Yani ji Şamê dixwaze ku qesede bê qerzkirin du Rojava weke herêmeke xweser neyê naskirin sisê Kurd di hemû Sûriyê da di nava rêveberiya hemû Sûriyê da nebin xwedî sozeke girîng. Ev sê xal ji bo dewleta Tirk girîngin. Em dema merû berjewendiyê dewleta Tirk bifikire şaş e. Yani dewleta Tirk bi Kurdan ra çiqas mehev bike ji bo berjewendiyê xwe weqasa baş e. Lê mixabin serokên yani rayedarên dewleta Tirk weqasa jî baqil ninin ji ber vê yekê jî bi Rojava ra şûna ku dostaniyê bikin düşminatiyê dikin. Em werin rewşa HTŞ û HTŞ çawa bike. HTŞ jî di navbera du kevira da maye. Yek di aliyekî da Amerika, di aliyekî da jî dewleta Tirk wî kirine nava xwe û zextê li ser çê dikin. Amerika bi taybetî derbarê Sûriyê de biryar daye. Çawa ku Tom Barak ji vir demeke berê got yani sistemeke nêzîkê federasyonê divê ji bo Sûriyê bêdîtin. Yani tenê ji bo Kurdan na her wiha ji bo Dürziya û her wiha ji bo kêmnetewên din li Sûriyê. Yani di nav da me karin Aleviya jî bêjin, Asûrî jî hene, Ermenî jî hene. Yani sistemeke nêzîkê federasyonê, nêzîkê sistemeke federal divê ji bo Sûriyê bêdîtin. Qasê ku ez dizanim, taxmîn dikim, Ahmet Eşara li Amerika bi taybetî divê derbarê da bi rayedarên Amerîkî re lehev kiriye. Lê belê dewleta Tirk zextê çê dike ji ber zexta dewleta Tirk Şam nikare bi awayeke azad biryar bide. Ji ber vê yekê jî van roja wezîrê karê derveyê HTŞ ez bawer kirim yan îro çûbe Enqerê yan jî sibê wê biçe Enqerê. Sedemê çûyîna wî jî ew e ku biçe bi Enqerê re guftûgo bike bêje daxwaza Amerîka ev e divê em vê qebûl bikin. Û hewil bide ku rayedarên dewleta Tirk razî bike li ser bi taybetî plana Amerika. Plana Amerika çi ye? Weke me got sistemeke nêzîkê federasyonê divê bê naskirin. Ew ji tê wê wateyê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî tenê Rojava na tevî em bêjin herêma ku em bêjin qesede tê de xwedî bandor e yani sistemeke nêzîkê xweseriyê bê naskirin. Ne sistemeke xweser, sistemeke nêzîkê xweseriyê bê naskirin. Ev ji bo Kurda ez dibêjim daha baştir e. Ji ber ku bûyî awayê Kurd wê bibin hevparê rêveberiya giştî ya Sûriyê jî. Yani dema sistemeke tamamen xweser ji bo Rojava bê naskirin Kurd zêde nikarin beşdarî rêveberiya giştî ya Sûriyê bibin. Ama sistemeke nêzîkê xweseriyê bê qebûl kirin Kurd wê beşdarî rêveberiya giştî ya Sûriyê jî bibin. Ji ber vê yekî jî tê gotin mümkün e wezîrê karê derveyê Sûriyê wê Kurd be. Yan jî Mazlûm Ebdî wê bibe wezîrê parastinê.
yani mümkün ku سه حب چهار حب بلکه زیادتر جی کرد ببن وزیر لشامی. Gelek spas ev de derheqê gotinekî te de îtiraza hevalan heye hin heval acizin wextê ku te gotiye di nava Dem Partiyê de hin însan hene ji Selahattin Demirtaş hez nakin gelek heval dibêjin em aciz bûne çima tiştekî wisa ihtiyaç dibîne bibêje ya dibe navan bibêje ya jî wextê navan nabêje çima dikeve nava îdayekî bi vî şeklî hin heval aciziyê xwe beyan kirine yani normal demam min got yan jî berê jî min arwar TV da gotiye dema ez dibêjim ez zanim hin kes wê aciz bibin yani ez dema daxim ez nabêjim eceba wê kes aciz bibin yan nebin yani ji bo ku kes aciz nebin herhalde em nikarin rastî veşîrin û nav jî ne pêwîst em nava bêjin ji ber ku dema me ra nav got xweş nabe yani meqsed heval ditirsin ez bêjim ew ji wan hevala ra ez bêjim mesela di nava demê de belkî va mehekî ji mehekî vir ve hinekî zêdetir navê Selahattin tê ziman ji bo Selahattin hin tiştê gotin ama ji meheke wê de hema nîzikê salekî ye di nava Dem Partiyê de bi taybetî rayedarên Dem Partiyê zêde navê Selahattin nedanîn ziman daxwaza azadiya Selahattin jî nedikirin di vê derbarê de ez dizanim yani kesê nêzîkê Selahattin malbata Selahattin jî di vê derbarê de rahatsız bû rahatsiziyê xwe jî car carna danîn ziman yani hevalê Salih Filizcan yani hûn îcab nake bixeyidin yani veya tiştê ku wextê ku meriv tiştekî dibêje yan jî tiştekî beyan dike her tişta meriv beyan dike xizmeta Tayyip Erdoğan nake nakokiyê me navxweyî hene di nava Dem Partî de jî nakokî hene di nava me de jî di nava birayan de jî nakokî hene ev nakokiyên me xizmetê ji dijmin re dike nake problemekî din e yani ew ne destê me de ye yani eger ew nakokî me nebana ji xwe niha dewleta me hebû kek Salih Filiz yani mesele ji bo Salih ez vê jî bêjim yani te navê wî got herhalde Salih yek ji temaşa ana ev gotin nakeve xizmeta düşmün Erdoğan AKP naha naxwazin navbera Selahattin û Dem Partiyê xirab bibe ew tam tersine di gotinê xwe de jî min got ku Selahattin dema derket di Dem Partiyê re bi hev re xebatê bikin ew belkî şeş mehberê me ra dikarin bû gota AKP dixwaze navbera Selahattin û Dem Partiyê xirab be lê belê niha naxwaze Şêr Piling dibêje rewşa YPJ wê çawabe qesede ev daxwazên ku heteşe ji YPJ dixwaze gelo çi bersiv da yani qesede yani heteşe dixwaz ku YPJ tune be di nava qesedê de eger madem qesede tevlî artêşê dibe bila YPJ tune be yani jinên YPJ yani yekîtiya parastinên jinan yani heteşe naxwaze yan jî em bêjin cor ve cor hêz hene li Sûriyê naxwazin çima ji ber ku jina azad ji bo wan pir zêde biwate nîne ji bo Kurdan newroye yani ji bo Kurda azadî bi taybetî ji jinê dest pê dike yani di malekî de jin eğer azad nebe tu nikarî di wê malê de kesayekên azad çêbikî di nava gelekî de jin azad nebe tu nikarî wê gelê azad bikî ji ber vê yekê jî yani bi taybetî Rojava nikare tavîz bide bêje temam heteşe yan jî hin eşîretên Ereba naxwazin YPJ bi bandor be em jî YPJ tune bikin eger tiştekê wilo bike zerareke mezin wê bidin xwe û bi taybetî wê zerarekî bidin tekoşîna rizgariyê tekoşîna rizgariya ku em bêjin bi pêşengiya jina jî dimeşe ew gotin pir zêde gotinên ku merû bigirin esas bigirin ji ber ku rêveberiya Xweser jî rêveberiya Rojava jî rêveberiya Qesedê jî wan gotinan zêde cidî nagire yani YPJ mümkün e wiha bibe yani weke hêzeke bi taybetî jinan wê cuda tanzîm bibe çawa ku niha ji ber ku niha tekoşîn tê meşandin
نها وکه سیستمه که دولتی نهاتیه رونشتن دما سیستم دولتی هات رونشتن یعنی ممکنه ev سترکتورا یه پژی نمینه هنه که جدا به تنظیم کرن از باور دکن بویسته ورو ببجی gelek spas dikim mala te ava saeta me tijîbû tam 6 deqe tijîbû tiştê ku min ji bîr kiribûn bipirsim tiştê ku bixwazî lê zêde bikî na tiştekî tune spas dikim baş e guhdarvana ra jî spas dikim temaşevana ra mala te ava hevano eger hevalên me temaşevanên me êm bixwazin Ahmed Gulabî dere bişopînin kanala wî ya YouTube'ê navî Arwar TV'ye dikarin biçin wê derê bibin abone û rojane jî bişopînin teqîb bikin û vîdeoyê wî ê Tirkî jî hene Kurdî jî hene ê Fransî jî hene bi vî awayê eger hûn kêf xweş dibim yani ji bo hevkarî yani mirov dibe hevkarî hevûdû xweş dibe baş e mala te ava her hebî ez xatir ji te bixwazim spas bedran باشه هەڤانۆ من پەیامێ we bi qasî ku ji destê min hat min temaşe kirin min xwend lê dibê normal e yani hemî mîvanê me ne mecbûrin wekî hev biaxivin hemî mîvanê me ne mecbûrin li gorî Dem Partî biaxivin ji xwe Dem Partî eger rast siyasetekî bimeşanda niha sedî bîst deng bi dest xistibû niha bû belkî partiya yekem ya Tirkiye belkî Tirkiye birêvebirî bû çünkü em divê iddiayê dene ku partiya herî alîgirê demokrasiyê Dem Partiye ye mesela Rêzdar Öcalan bu xwe nabêje hûn nizanin bixebitin we rezîl û riswa kirine wan şaredariya potansiyela we herî kêm sedî bîst e ama hûn nizanin bixebitin dibêje çima ev 30 sal em sedî 10 derbas nakin Selahaddin Demirtaş carekî bi endametiya wî û bi serokatiya wî em çûn sedî 13-14 û em man car dem vegeriyane ser banda sedî heşt ne em wê derê de çin tên yani hejmara Kurdan ew qase 6 milyon insan dengê xwe Dem Partî yani em 6 milyonun ya tiştekî wisa dibe a tevê jin û zara tevê zaroka hesabî kî bila bibe 15 milyon insan dengê xwe dane Dem Partî ma em bes e na qet Tirk tunene çima em nikarin Tirkan jî îxna bikin ha meseleya we madem ki tu dibêjî em partiya Tirkiye ne ez jî mina Selahaddin Demirtaş bêjim madem ki em partiya Tirkiye ne min dire bû mîna gotina Selahaddin Demirtaş madem paşnavê me Tirkiye ye wextê ez dibêjim madem em partiya Tirkiye ne veya yani ez dibêjim Dem Partî partiya Tirkiye na madem ki ew ji xwe re dibêjin em partiya Tirkiye ne çima nikarin du Tirkan îxna bikin meseleya ev e yani hevando xatir ji we bixwazim bi hêviya rojên xweş azad mala we ava ji bo eleqa we her hebin